Lana ser ku spêde baş nûkes li Rêveberiya Bergiriya Şaristanî Akrê me. Diyar e te behsî pirsyarekê kir ku giring e, taybetî cotyara ku xelkekê zêde çaverê ne. Beriya çend xulekan em wêzgeha keşnasiya Akrê bûn. Pitirî yani em şin bijin du carekî li gel sala derbasbûyî wekî ev rike baran sînorê qeza Akrê bariye. Diyar e dûmayîk pêla baranbarînê ku heta nû kir sînorê qeza Akrê ya berdewam e û gelek deverindiyên Kurdistanê jî berdewam e ku sê roj e bi berdewamî baran dibarîtin. Diyar e gelek cara baranbarîn dibîte eger ku lehî dirûz bibin ev lehiye hindek cara qurbanî lê dikevin ve hindek cara yanî xelek zanyarî li ser van rênman ye yan gelek cara renge rênmayî guh lê nebin. Em bike em hatine Rêveberiya Bergiriya Şaristaniya Akrê mêvanê min Eqidî İbrahim Ferîq e ku rêveberê vê fermangeyê kak İbrahim zor spas bi vê derfetê. Eger em behsî dirustbûna lafawê bikin yanî berî ku lafaw dirust bîtin hîç amajek hîç yanî wek bijin Telmîhek tiştek derkevîtin yê berî ku lafa dirûst bîtin, xelk bizanteve, îşareta bizanteve. Belê kak Dilbirîn, spêdan ku baş bît, bi xêr bên ser çava. Sebaret lafa demê lafa çêdibin bêguman pêşwext agadarî bi me têt li Rêveberiya Geşnasiya Herêmê ke geşnasî piştî dîvçûna dikin li hebûna evra û hebûna hewayî ew dizanin ka di kengî Rêja boranê zûr hêt di demekê kêm de. Lafaw çi ye? Lafaw ew e ke rêjeka zûra boranê diborî di demekê kêm de. Bo nimûne, 15 milîm pê hel heta 20 milîmat êk demjimêr de bêguman ev e di lafawa çêketkê re dinyayê bît. Ber hindê dema em sehd keynê eger hat û pêşbînî hate kirin ku di rêjeka zûra boranê borî di demekê kêm de em di huşdariya deyn xelk agadarê xwe bît ke di lafaw çêbin. Huşdarê tin ku çi ne Eqîd? Belê huşdariyet me Bêguman kak Dilbirîn wek yek pê agadarîn ji em gelek cure li sosyal medya li peyca xwe belav dikenî fermî rêveberiya xwe ke em agadarî hevwelatiya dikeyn pêrabûnên baş encam bidin ne ku lafa çêbibin. Em di huşdariya deyn bi wê hindê. Ew pêrabûn çi ne? Lêre de Akrê bi taybetî demografiya Akrê bilindî û neviyotî me hey. Dûl me yê heyn, şax me yê heyn. Belê em daxwaz dikeyn li hevwelatiyê xwe. Demê em huşdariyê dideyn, hewl bidin li nizmatiyê, li neviyotiyê ka wan çi heye, otombîleke, ajalin, mala wa ye, tişteke bêlin bêne cêd bilind. Ev e yek. Sebaret eger hat astê avê. Nizmatî efû mebesta te yanî dol û tişta danemînin. Belê a. Tekîd. Dol û tişta danemînin. Hewl bidin eger kutaneke heywanî di dolê de bene cihekê bilind wî heywanî nehêlin. Kutaneke mirîşka tê de maleke bi xwe cihekê nizm de Ruha xilas kin çunke bo me wek bergirî şaristanî li dinyaya xire ruha mirova dereceyek têt paşî ajela paşî mal paşî mumtelekat bi me têt. Berindê em daxwazê dikin herdem li hawelatî li cihêt nizm cihêt nevî nemînin bêne cihêt bilind. Eve berî rûdan çêdibît. Demê lafa çêdibît eger dît of hotet mal da taban wextê lafa çêdibîtî ji me çend haletekê teyên. Êkî li wa Heger of hotet mal de. Of hotet mal de diçiket. Pêngova yekê di hewl bidet kehrebe vemrînît. Di bin derko girît. Do ku of neyête jûr. Diçte cihêt bilind. Piştî hingî yo fere telefona me biket, peywendiyê bi jûr re kontrolê biket ke li baregewa rêveberiya me ya hey li sinûrê Akrê Berdereş, li sinûrê rêveberiya me qeza Akrê û qeza Berdereş me 15 tîm hene, deh bingeh û pênc mefreze. Ev 15 tîme 24 demjimêroyê di berhev in bo her rûydaneka nexwazre û nek bes lofa. Eger herifînek bît, eger bûmelerze bît, eger agir bît, asêbûn bît, bêguman tîmêt me yê berhevenît amade ne biçin hewara hewlatiya biçin. Li ser hewlatî ew e piştî bin derik girt û kehrepîna xwe re û çûne cihêt bilind peywendiyê bi 115 bikin yan me jimareke dî jî yedek dane ehtiyat 0751 115 0115. Bêguman Tîmêt me bi zîtirîn dem bi baştirîn keriste ke hikûmeta herêm bi me dabîn kirîne dê berhev bin li wî cihî da ku hewlatiya rizgar kein. Lê rej de tîmêt me kak Dilbirîn gelek bi dilsozane. Ez bi xwe wek rêveber û efserêt me, karmendêt me gelek dilsozane. Em çîne rûydane. Li ber çi demê em bînîn cenabê Serokê Encûmenê Wezîran hev cuzme ve çîtet nav qurê de û çîtet hewlatiya hana hewlatiya çît û harîkarî hewlatiya çît. Demê em bînîn cenabê Wezîrê Navxwe Rêveberê me yê Giştî çine nav rûydane. meydana de bêguman ev e me han tê de dike em îş hep bi dilsozî bi giyanfîdayî biçîn hana hawlatiya biçîn. Kak Dilbirîn ege em seh keynê lêre de her muwezifek demê erkê xwe encam didet ev erkê wezîfî îtiyadî encam didet. Bêguman beramber mûçekê encam didet. Belê karmendê efser û karmendê bergirî şaristanî ji bilî ku erkê xwe encam didet xwebexş e. Ji bo me çendîn qurbaniyê ten giyanê xwe bexşiye pê xemetî hawlatiya pê xemetî wezîfa xwe pê xemetî karê xwe. Heqîqet eger em behsî va du roja bikin hîç haletê lafa hebû. Belê bêguman kok dilbirîn eger derfet hebît eve me gotîn mal nisbet derê eger hat û êkek li derê bît nav otomobîlê de bît hewl bide neşne cêt nizm cêt dûl eger ew bi xwe fikre derbas bît avek li rêkê de bît çi şiklekê xwe li avê nedet çunke av gelekit metirsîdar e pêtî vê peywendî bi me biket em di wî qurtar kin em di wî derbas kein sebaret rûydana Bêguman me hel şeva yekşembî me şembî serekşembî me agadariyek belav kir ke dil vê heftiyê xire rêjê zûrê di baranê barin. Dibîte egerê wê hindê ke asta avê bilind bît û renge hendek ciya lafaw çêbît. Renge hendek ciya kevrûber bêne xwarê çike devera me şaxawî ye. Kevrûber me yê gelek bi sanahî ne bihatine xwarê. Baraneka bi hêz bê diîn te xwarê. Berindê me ev huşdariyê belav kirin. Eve elhemdullah yekşembiyê çar rîdan me nebûn. Belê dî kema rîdanek hebû ke demjimêr 12 û 40 deqe peywendî bi me hate kirin. Diyar bû xêzanek di nav otomobîlê de fikir bû hel avê derbas bin ava keş berîn û ke asta avê kêm bûye şiyayne şikil de di berîngê derbas bîn. Belê vê carê asta avê gelek bilind bû. Dema geşte nîveke avê Bêguman ev asê bibûn çunke av gelek hêz bû û av çi bû di otomobîlê de ev xêzane çar nefere pêk hat bû ke zelam bû şofêr bû ji heman dem de û afretek bû û du zarok bûn. Lêre de piştî asê bîn spasiya xelkê gundê Bakirmanî ji dikin gencê wan dikin ke rastî bi coş û xiroş hatin hewara wan wan Xêzanê hatin û harîkariyek hat temam gel me kir. Elhemdullah em bi harîkariya we em şiyayn vê xêzanê rizgar kirin ya çar neferî. Heqê do ew haletê dûnê ne şarezayî bû yan nezanîn bû? Belê xelkê minteqê nebû kabra, xelkê deverê nebû kabra ke li Herîrê hat bû. Hat bû ke serdan aşekê tehînê biket. Diyar e li wê re rîbar pan kiribû ve sêwre derbas dibûn. Belê piştî astê avê bilind bî Sêwre neşiyan derbas bin. Lêre de ekî ma moje pê kirî em spasiya polîsê daristanê dikin ke harî kar bin gel me, spasiya xelkê gundî dikin ke harî kar bin gel me. Heqê Îbrahîm babet gelek zor in, wextê me jî kêm e. Zor spas bo vê derfetê. Belê ewa we guh lê boy rênmayî bû sebaret çawaniyên xweparastinê li demê dirustbûna lehiyê bi taybetî wekî devereka wekî sinorê qeza Akirê ku êk li wan ciha bi taybetî nahiya Dînartê û Deverên çiyayên sinorê qeza Akirê ku zortirîn baran ser astê Kurdistanê lê dibarîtin. Ev ca haletek dûnê hatibû tomarkirin ku xêzanek li cihekî asê mabûn. Bergiriya şaristanî ku çûn heta ku ew rizgar kirin. Diyar e sinorê qeza Akirê salane çendîn caran lehî dirust bin. Zerer û ziyanê zor hene. Rênmayî bûn ku di çawa beriya hingî ku xelk Zerermend bît û giyanê wan kevî de metirsî de di çawa xwe parêzin bi taybetî li dema ku hebûn haletê lehiyê ku di çawa peywendiyê bergiriya şaristaniya Akrê vekin.